Ev mijara ku Tirkiye tore kiriye û ev demeka dirêj e bû çend mehan e ku bi dirustî li nava Kongres, Encûmena Nûnerên Emrîka û Senatoran de kar li ser tê kirin. Em bizanîn boçî Tirkiye tore dibe û boçî Emrîka bi îsrar li ser vê yekê ku evê komkujiyê bi cînosayd bide naskirin. Em hinekê li ser evê proseyê bizanîn. Projeya yan jî proseya komkujiya Ermeniyan ji sala 1915 ve dest pê kir heta sala 1923 berdewam bû, qonax bi qonax bû. Li destpêkê ji texa rewşenbîran ve dest pê kir, cihên wan guhertin, nehiştin bi dirustî hatin û çûnê bikin, di rê de hejmareka zêde ya xelkê kuştin, dîsan bi navê leşkeriyê hejmara zêde ya genc û zilamên Ermenan kêşandin, pişt re kuştin. Ji aliyê Împeratoriyeta Osmanî ve ev yek hatiye encamdan, zêdetir ji milyonek û 500,000 Ermeniyan di nava evê proseyê de ya ku ji 15 heta ku 23 vekişiyaye hatine kuştin. Heta niha ew welat yan jî ew aliyên ku îtîraf bi evê cînosaydê kirine 40 hikûmet û Parlamentoyên welatan bûn ku komkujî yan jî kuştina Ermeniyan ji aliyê Osmaniyan ve bi cînosayd nas kiriye. Girîngtirîn ji wan kes yanî aliyên ku ev cînosayde bi nav kirî Yekêtiya Ewropayê bû. Em dixwazin li ser wê yekê jî birawestîn ka çima Tirkiye îtîrafê bi vê yekê nake lê rêxistinên cîhanî komkujiya Ermeniyan yên ku ev cînosayd nasandine Encûmena Kilîseya Cîhanî û Rêkxistina Mafê Mirovî jî ji aliyên herî diyar in ku ev yek encam daye. Dîsan Parlamentoya Ewropayê ye, dîsan Encûmena Ewropayê ye ya ku ev yek bi cînosayd daye nasandin, Encûmena Kilîseya Cîhanî weke me gotî û ya Mafê Mirovî. Li 35 kesan xelata Nobel wergirtîne û dîsan bi hev re yadaştek îmza kirin ku komkujî weke cînosayd bête naskirin. Piştî derbasbûna zêdetir ji sed salan bi ser evê komkujiyê de û hebûna bi dehan belge û dîsan îtîrafên zêdetir ji 40 dewletan û zêdetir ji 40 parlamenteran yan jî parlamentoyan bo komkujiya Evê kuştinê ya ku Osmaniyan encam daye lê heta nûke jî Tirkiye evê yekê red dike. Boçî vê yekê red dike? Em bizanîn ji ber ku meseleyên pareyê ne, meseleyên cografî ne, gelek mesele li pişt in. Ya yekem boçî cînosayd nayê naskirin ji ber ku meseleyên qerebûkirinê di nava evê yekê de hene. Eger hat û Tirkiye bi vê yekê îtîraf kir ku wan cînosayd yan jî dewleta Osmanî encam dayne, divê Tirkiye 50 heta ku 105 milyar dolaran temî yan jî tewîzan bide li hemberî wan ziyanên canî û madî yên ku li wî demî gihiştîne Ermeniyan. Îtîrafkirina bi evê komkujiyê bêguman dê derî li ser vegerandina mal û milkê Ermeniyan dê veke ku ev li cem Tirkiyê xeta sor e, dibêje ev erdê min e, ji ber eger hat û îtîraf pê kir dê Ermenî bibêjin em ê vegerin ser axa xwe careka din. Erdogan yan jî hikûmetên Tirkiyê yên cuda cuda evê yekê jî bi hêla sor bi nav dikin. Ji ber wê yekê jî ew naxwazin îtîrafê pê bikin. Egera sêyem berpirsyarbûna serkirdeyên dîrokî yên Tirkiyê ye. Eger hat û Tirkiye îtîraf bi evê komkujî yan cînosaydê kir, ev kesên ku di wî demî de ev cînosayde encam dayne yan jî ev komkujî encam dayne li Tirkiyê hemû sembolên neteweyî ne, bêguman dê dest bidin sumeta evan sembolên neteweyî yên di nava Tirkiyê de û saziyên di nava Tirkiyê de wê gavê hinek kes ji wan ew bûyne ku dewleta Tirkiyê damezrandî ji ber wê yekê jî Tirkiye naxwaze evê yekê bike. Ya çarem jî derencamên yasayî ne yên ku ji evê yekê derdikevin, ji îtîrafkirina Tirkiyê bi evê cînosaydê derdikevin, madeya 305 ya destûra Tirkiyê qedexe kiriye ku bi her awayekî yan jî wesfekê navê komkujî yan jî cînosayd bê bikaranîn.